Xwaringeha Mihemed Siyarî ku ya berniya Sabqeliya Mihemed Siyarî zêdetirî 40 salan e li Duhokê ya vekiriye. Sereray peydabûna çendîn kawdan û qeyranan û bilindbûna bihayên kelûpelên xwarinê, lê vê xwaringehê parêzgarî li bihayên xwe yên guncayî kiriye û ta niha jî bihayên wê di nav bazarê Duhokê de erzantirîn biha ne. Xudanê wê Mihemed Siyarî şehrezayê Qeliyê ye. Ew digel kurên xwe vê xwaringehê bi rê ve dibin û rojane xwaringeh bo maweyê 24 demjimêran ya vekiriye. Salê şêsta de ez biçîk bûm. Mala me li Mîsil bû. Yekî digot Seyîd Denûn, xidanê Qeliyê bû, Baba Sarayê bû, meşhûr bû Qelî hingî. Wî wextî min dev şûr dikir bi sê derema. û ew dî nebû me ser rejiyê çê dikir. Xaz hingî nebû xaz. Heke hebû jî ya kêm bû. Sala 76ê min met'emek Duhokê vekir. Li Qamadiya havî batê pişt batê. Bi gelek qelî ne wekî ya me jî em dibêjin bi 10 hezaran difroşin. Bes ez xeyr nakim. Hema her 3000 e, çî bixwî 3000 e. Qûzî bid û teşrî bid û çi tiştê bid. Kesên ku seredana xwaringehê jî dikin gelek dirazîne ji bihayên wê û pesna xwarinên wê dikin û dibêjin xwarineka xweş û paqij e û her wesa serederiya wan jî digel me de gelekî ya baş e. Lewma em jî berdewam seredana wan dikeyn. Zadê wayê xweş e, şûlê wê paqij e, yê erzan e jî. Em bi gavkê gelek tişta mesela dê birincê bû mirvînin an qeliye dê mirov hêşta piştêka hêşta avkê bîne an hêşta birincê bîne an hêşta nanî bîne yanî bê qusîrî ye. Şûlê way paqij e yanî îdara wan ya baş e. Bare pitir estê. Çunku gel ser gelek metamî tirêka mirovî de mirov ser hemû re tê tê qesta Mihemed Siyarî diket qeliya ya xweş e ez xwe pê razî me. Met'ema Mihemed Siyarî çû xiş û hîle û ew tê danînin. Goştê wî goştekî paqij e, goştekî ewê diye. Wê gavê tu biçe met'emekê şorbê bi xwe 3000 a dê de yê. Ev e qozî, teşrîf, qelî hemî tiştê tu bi 3000 an e. Çû qusîrî li met'ema Mihemed Siyarî nîne. Ne ew e ku ez defî methekê bo dikim. Henî ke alem hemiya lê razî ye, goştekî paqij e û met'emeke paqij e û 24 saeta jiya vekiriye û eyalê wî jî gelek û gelek barber in gel xelkî û. Arêşeya wan ya serekî jî bertengiya cihê wan e. Ji ber ku di niha de ew neşên hemî corên xwarinan dirust dikin. Ew kesên ku qesta wan jî dikin, daxwaza xwarinên zêdetir ji wan dikin. Lê bi egerê nebûna cihê pitivî û kiryên giran, neşiyayne xwaringehê berfirehtir lê bikin. Ji cor ve gelekê biçîk e. Eger gelek car kebaba çêkin, Tik tiştê wisa mişwiyatê hemiya çêkin gelek tişta zêde çêkin bes mişkîle cihê me bi gelekê berteng e. Heke elhamdulillah welaî da tişta gelek zêde çêkin. Gelek ca neferê me bişênê filan tiştî zê zêde çêkin. Mişkîle me cih nîne. Xwarina paqij û erzan û serederiya guncaya xudanên wê bûyne eger ku xwaringeha Mihemed Siyarî bo maweyê pitir ji 40 salan ya berdewam bî. Wek ku êkem xwaringeha milî jî li Duhokê ya berniyas e ku rojane 24 demjimêran ya vekirî bît. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.